Qednêka dernekevin van rexnê ev ne rexne ne ev bêehlaqiye bênamûsiye xizmete ji dijmin re ye. Viya baş bizanbin careka nêka neyê li ser van weşana behsa PKK behsa vê rêxistinê behsa van nirxa nekin. Ev PKK tu carî her daîm dûr kiriye ama ji bîr nekiriye. Sebra Xwedê pê re ye. Sebra Xwedê pê re ye. Kesekî ê ku îxanet kiriye ji destê vê hereketê xelas nabe, rojekî ew ê wî hesabî bide. Hedê xwe bizanibin, qîmeta xwe bizanibin, xwe biparêzin. Wekî jinekî Kurd ez ji we re dibêjim, xwe biparêzin, zimanê xwe jêkin. Di mala xwe de rûnên, li xwediyê xwe xwedî derbikevin, li jin û zariyê xwe xwedî derbikevin. Eger hûn nikarin tiştekî bi şeref bikin, bêşerefiya xwe di mala xwe de berdewam bikin, dernekevin di bin navê rexna de vê hereketê reş nekin. Heqê kesekî nîne. Yek deqe yek deqe. Bes ez ê jino berdim te. Bêdeng be. Bes ez ê jino berdim te. Bêdeng be. Tu nikarî di civata me de tu tu werî di bin navê rexne de tu rexne bikî. Tu rexne nakî, tu dijminantiyê dikî, tu reş dikî. Ev tiştê ku nehatî dihatî hatî vê derê tu dibêjî keç û nizanim ê kurê PKK ku reviyan hatine vê derê çi kirine. Ev ê ku reviyan û hatin wisa kir ew jî bêehlaqê bîna te ne. Tu nikarî viya li ser Tu nikarî viya li ser vê hereketê bikî mal. Tu nikarî viya li ser hereketê bikî mal. Zimanê xwe jê ke. Zimanê xwe jê ke. Ez ê rastiyekê jê re bêjim, bera ev rastî dîsa dubare werê werê bîra wî nakê, tu zanê hevala hêja heger yanî ev kes kesekî em bêjin perwerdehiya xwe, ev zimanê xwe, ev zanebûna xwe Heme ji rêxistina me girtiye. Heme ji hevalê me girtiye. Ked û berxwedana hevala heme fêrî wî kiriye heram bê lê. Ev jî jinekî kurd e yanî Apo çi ye û qîj qîja wê şîr şîra wê ji xwe fedî nake yanî û tu vê êrîş devê xwe bigirin çavê xwe bigirin û PKK bihna wê fireha û sebra wê mezin a û lê ji bîr naka û êrîşî ciwanekî kurd xortekî kurd dikin navê wî Rustem e xelkê Bakurê Kurdistanê yê li Bruksel dijî berê Apoçî bû. Wek hemû kesî bi Apoçiya hatibû xapandin niha hin rexneyên sivik dinivîsîne. Û ji ji mir civat mivata çêdikin û êrîşî wî dikin, êrîşî kerameta wî, êrîşî şexsî wî, êrîşî namûsa wî dikin û zimanê xwe jê ka. Û nizam li mala xwe rûnê bênamûsiya xwe li mala xwe bika. We we li axaftina wê we we guhdar kin. Zimanê xwe jê kin. Ev yanî bi mantiq û bi edeb û bi exlaq di û ê ku rexne li PKK bike bi ehlaqiya namûsiziya û ê ku ew ew xelkê bike bi exlaq û namûs ji xwe re jê re xem nake. Heq dide xwe. Zimanê xelkê jê ke û di mala xwe de bike şîreşîr û bike qîrewîr heqê wê ye. Daxwaziya ji mala Xwedê re bi navekî zelal û adrêsa xwe bigotana min polîsê Belçîkî bişandana ber deriyê wê ji bo carekî din eger kesekî wê tune bi wê hedê wê bide wê polîsê Belçîkî hedê wê bide. Xweziya ji mala Xwedê re. Bere edrêsa xwe bêje, navê me ev e, mala me ev e, ji bo ku polîs herin jêr bêjin ser sera ser çava ka tu dixwazi tu zimanê kî jê kî ya dê ka wer em ê alî te bikin em ê em em herin zimana jê bikin. Em herin nêçîra zivana apoçiya hêja. Hevala li filan kesê ka heydê. Ka te ne ev ê ku derdikevin wilo zirt û forta didin xwe li ser Twitterê, li ser Facebookê, li ser Instagramê, li ser nizanim çi. Yaw hemû bi navê sexte. Ne ne zilam in jî. Ne zilam in ku wilo rabin eşkere rûberû sing bi sing wekî jina, wekî mêra bêjin ez apoçîm û û ez natirsim. Ez ji Belçîka û li Elmanya û Amerîka natirsim. Ava pasporta Belçîka ez ê biqetînim û ez ê parastina PKK bikim heta nefesa dawî. Hey porê te bi ser te dikur bibe mana Belçîka dibêje rêxistina te teror e. Di her li hemberî Belçîka bisekin. Mana Elmanya Yekîtiya Ewropa dibêje rêxistina te rêxistinekî terorîst e. Her li hemberî Yekîtiya Ewropa bisekin bê ez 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 ê vegerim Amedê û ez jiyana Ewropa ez qebûl nakim çawa Ewropa ji rêxistina min re bêje terorîst. Partiya me reş dika. Ji xwe lê biner. Partiya wê reş dike. Çi di partiya te spî maye? Partiya ku rabe birîndarê xwe bikuje. Qey tu vê mesela hanê nizane. De ev jina hanê belkî di emrê xwe de du pirtûk ka xwendî nexwendî belkî xwendina wê jî tune. Lê wilo sor kirine û derkeve ji min re heval rê bidin min ez ê herim meqesa min bi min re ya ez ê zimana jêkim. Namûsiziya bêehlaqiya û ew li ew got ji xwe re we axaftinê wê me wilo dirêj bû jî min hiş ji bo ku gelê Kurd nas bike û ji xwe re lê binere. Ev ev apo çi ye hanê bê ev entîkê hanê bê çi dibêjin. Nizane nizane kesek jêr nabêje. Ka zarokê wê, birayê wê, mêrê wê jêr nabêjin ku ev gefxwarin û tehdîd e, ev li gorî qanûnê Belcîka, ev li gorî qanûnê Yekîtiya Ewropa teror e, teror. Tu rêxistina xwe diparêzî bi terorê, bi tehdîda xelkê. Nabe wê hesabê ji te were xwestin. De eger te apoçî ye û eger wilo tu xwediya bêje va adresa min û hava va mala min û va fotoyê min derxîn û eşkere bik û deja bersiva qanûnî a Belcîka tê tê bibîne dê çawa yê. Ne ne tê vegerî Midyatê, tê vegerî Nisêbînê û Kerboranê û Batmanê. Her li ji wê derê ez bibînim rayê ji meqesa û her zimana li wê derê jê bik. Tatî ji Belçîka xelkê tehdîd dike. Kulo ji xwe bawer û heval tew ew ê din jî yek din çi dibêje? Zanebûna xwe hemû ji partiyê stendiya. Zanebûna xwe hey xwelî ser hey xwelî ser. Çi zanebûn li cem li cem partiya te heye? Mane ez 20 sal di nava partiya me me hewl da biçekî reform û islahê bikin bi me nehat. Çi zanebûn heye? Ev ev dijûn û gotinê wek hûn derdikevin hûn xelkê tehdîd dikin ev zanebûn e. PKK we çi elimandî? Ji bilî evî karê genî qirêj çi heyî wiş wiş PKK çi elimîne? Zanebûna rêxistinê ya hemû ji partiyê girtiya. Û çûlo wilo bi pehnayî diaxivin heval rê bidin me. Yaw eger hûn wilo qase şoreşger in û welatparêz in û ji PKK'ê hez dikin, rûyê xwe veneşêrin bi navê eşkere bi niha ez rexne li we nakim. Ma min bi navekî sexte min xwe li paş yanî hesabên li ser Facebookê û Instagramê û Twitterê ê sexte min tu carî xwe veşartiye. Wê werin fotoyê camêr bînin deynin Restemika çine navê wî çi ye û û rabin êrîşî wî bikin û tehdîda bikin valayî valayî ji we heyî we çavê Restem şikand na na yanî heqwasa win zirta bidin xwe win tehdîda bikin valayî nema nema bi tehdîdê we pênc quruş dike. Nema nema rêxistina we dizane vê van meselê hanê. Û ja rêxistin jî wê civîn mivîna çêke divê em ê bêdeng bin, em ê gel berdin. Gel har bikin, gel heyê kutleya wan. Dostê wan xapoçî hene, yanî ehmeq û bêhiş hene. Wan sor bikin, tirmpe bikin, tirmpe bikin, ev xayîn, Rustem xayîn e, Hoşeng xayîn e, Selîm xayîn e, nizam kî xayîn e, Salih, Elî, Welî, evana giş, evana giş xayîn in, tu tenê mala min ê welatparêzî wilo ji dev û pozê we dibare. Şeref û na û ja şerefsiz in. Şeref ji ji poz û dev û guhê wan dibare. Ji jor û ji jêr şeref ji wan dibare. Ji xwe li wan binir. Li gefxwarinê wan binir. Yani ana ez dema diaxivim ez zanim yek ti tiştek tiştek wî li cem me hebe. Ava qanûnê Belcîkî va qanûnê Ewropî fermo. Bes ez bibînim, ez nas bikim yek edrêsa wî, navî wî, çawa me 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 Belcîka agadar kir li ser rêxistina PKK bi tevayî û ew lîsteya 16 kesên ku ku PKK wilo perspektîf û telîmat çandibû ji bo ku çareserîkî dînoqratîk ji wan re bibîne, kî ez bibînim edrêsa wî, navî wî, ji yanî ez ji Xwedê dixwazim, ez ji xwe lê digerim. Debere ev xanima hanê navê xwe û fotoyê xwe û edrêsa xwe û tiştê xwe eşkere bike û li ser min biaxive. Man ez lê ez lê nayêlim rolê bibisibe. Ez nayêlim rolê bibisibe. Qanûne yadê tu li kî derê ye? Tu li kur tu li kur İşte ev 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 dewleta tu lê dijî, ev Bruksela tu lê dijî, ya li Almanya tu lê dijî, yani serokê wê heye, qanûna wê heye, ne serok Apo ya, hayê tişte hebe. Serokwezîrê Belçîka ne serok Apo ya û qiralê Belçîka ne Cemîl Bayîqa. Hayê tişte hebe. Ji bo carek din dema ku te te tehdîd kir, tu nas bike tu jiyana xwe dixe xeteriyê. Jiyana xwe, jiyana malbata xwe û kî te biparêzê dikeve tehlûkê. Mesele ne wek berê ye hûn rabin herin xelkê tehdîd bikin û xelkê tasfiye bikin û kes ji wer bêje na na tiştek wilo tune. Tiştek wilo tune. Di van welata de dereng bijî hesab heye. Dema xapoçî wilo li ser sosyal medya derdikevin xebera ji namûsa meror didin, ji diya mir didin, ji xwişka mir didin, ji qîza mir didin. Xeberê cehda, ginî, pîs ê ê çi dikeve ser bîra we, çi dikeve ser bala we tê gotin. Ev xwediyê şeref û namûsê na. Ev kultur ji kur hatiye? Apo xeberok bû. Apo xeberok bû wilo devî wî gemarî bû. Ji hevalê xwe me berê jî min behsa vê mesela hanê kirî û min hin mînak jî dan. Û vîdeo jî hene. Heta ji ji gerîla re wan dike ker, ji serokê Kurda re dijûn gotiye, ji nizanim çi ji diya xwe re yekî çî diziya bavê xwe kiriye. Diziya bavê xwe kirî ew di behsa li ser vîdeo jî xelk jî jê çavkar dixin aferim serokê newewî. Serokê newewî. Dijûn çêr li kadroyên jin bi destê xwe li kadroyên jin xistî. Ana ez van tiştê ez van tiştê han dibêjim dibêjin wala tu rêxistina me reş dikî tu pa ev ne rexneya ev reşkirina. Hemû belge ne ha. Hemû belge ne. Di pirtûka Sir di saetê de a Salih Dendar. Em ê carekî din wê vegerin vê pirtûka honê. Rûpela 85 e. Salih Dundar behsa meselakî dike. Dibêje em di zindanê de ne, em di perwerdê de ne. Pirtûkê Apo ji me re hatine û di hundirê zindana Tirkî de em li ser pirtûka Apo perwerde dibin. Ji bo hûn nas bikin. Tiştê Apo derbasî zindanê Tirkiyê jî. Hîna Apo hîna Apo li Şamê ye. 94, 95 wê qunaxa hanê de. Rûpel, reqema rûpelê jî 85 ji weşanê weşanxaneya Doz e. Vegerin li vê pirtûka hanê û bixwînin. Apo li Libnanê, li kampa Biqaê. Ev giregirên PKK hemû rûspîyan e. Rehmetiya Sakîne Cansiz û Hamilî Yildirim û û Kanî Yilmaz û hemû û Selîm Çurukeya û tev Şukrî Gulmiş û ev hemû li Libnanê ne li kampa Bîqaê ne ji piya ne û Apo diçû tê û diştê xwe wilo dide pişt qûna xwe û awilo dimeşe û derû tê û diaxive ji aş û baş diaxive. Germ dibe apo. Saetek du saetî diaxive. Serokê Newewî dibe lê guhdar bikin. Apo çi dibêje? Di pirtûkê de nivîsandiye ha. Di pirtûkê de nivîsandiye. Apo dibêje ez ê we vegerînim cihê ku hûn jê derketine. Yani cihê ku diya diya we we aniye ez ê we vegerînim nas kiriye. Mesela nas kiriye. Jinên keçên Kurd li wê derê li, li kampê bûn kesek ji wan ne yani Apo ji wan jî şerm nekir. Ji wan jî fedî nekir. Ev ev jina ku li li Belcîkayê bera guhê xwe veka û û û bibihîza serokê wê Newewî çi gotiya. Bera ez wilo bi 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 devoka wê diaxivim. Behsa şerefê dike. Serokê wê yê Newewî li li kampa Libnanê ji kadroyên rêxistinê ji giregirên rêxistinê dibêje ez ê we vegerînim ciyê ku hûn jê derketine. Ez ê we vegerînim diya we. Ev gotina serokê Newewî ye. Ev gotin kî dibêje, kî di pirtûkê di bikar aniye, di pirtûka xwe de dibêje pirtûkê Apo ne ji me re hatiye bi zimanê Tirkî di hundirê zindanê de em ser perwerde dibin. Piştî xelas bû kî pirsa bike got yekî ji Mêrdînê yekî ji Mêrdînê destê xwe hilda ka ya ev serokê me çima wilo dibêjî yanî yanî ew ê me vegerîni ca me û yanî ew ê ça me vegerîni da yanî ciyê ku em jî derketine em nema vedigerin. Wilo bi henekî ji dilpakî vê pirsa hanê dikî yanî ka a yani serokê me çi dixwaze qesda wî çi ye meneya wî çi ye. Sebrî Ok jî di dîwanê de ye. Sebrî jî niha guhdar dike. Di dîwanê de ye. Tedî normal wê pirsê heval kesek dixwaze bersiva wî bide. Yani û ev ê heval û Salih Dundar jî di nav wan de di hundirê xwe de wilo dikin pixt pixt û dikenin yani ji şerma nika dengê kenê wan dernayê. Xwe wilo zeft kirin û xwe girtine û dikenin di hundirê xwe de. Ka çi bersiva vî re benê an bide. Radibe Sebrî heval hûn gotinê serokatiyê daxuyaniyê serokatiyê wilo li wekî yanî herfî yek gotin û wilo şiklê dîrekt fêm nekin. Maneyê wê din heye. Şiroveyê wê din heye ê mecazî. Serokatî dibêje eger hûn di vê rewşa hanê de bimînin kevneperestiya xwe hûn bimînin ez ê we ceza bikim. Oy malne xerab, sebrî ok, tur li kur, das li kur. Yanî şiroveya sebrî ok ji axaftina Apo re ji çêr û dijûnê Apo re ev bû. Mebest jê ana eger Celal Talbanî çêr û dijûnekî bigotana yan jî Mesûd Barzanî çêr û dijûnekî bigotana yan jî ez meselen nivîskarekî normal im ez çêr û dijûn wê apoçî dîn bibin. Çima tu bo diaxivi mane tu nivîskarî mane tu rewşenbîr ev tu rewşenbîrî tu wilo diaxivî tu çi te çi ji xelkê re hişt hey xwelî ser hey xwelî ser hey xapoçî serokê te yê newewî ji kadroyê xwe ji Lubnanê re gotiye ez ê vegerim û cihê ku jê derket ez ê we vegerînim cihê ku hûn jê derketine. Tu ji apor dike helal. Serokê Newewî, serokê gelê Kurd e, çi bike ji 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 me helal e. Dest bavê ji keçika dest ba ewa ew ew xanima ku li Brukselê mane eger li Bruksel be. Xwediya ji mala Xwedê re li Bruksel be. Kadrekî PKK li Bruksel heye bere her jê pirs bike dema ku cem Apo bû Apo çi anî serê wê. Bere her jê pirs bike. Kadrekî jin û rojavayî li Bruksel heye bere her bêje Apo çi anî serê wê. Li Almanya pirin kadroyê jin ê ku diçûn malê serokatiyê. Malê serokatiyê. Hey xwelî serno, hey xapoçîno. Yanî Apo, hûn di odê razana xwe de Apo jî dibibînin, hûn ê bijin ha. Ya ferim her bijî serok. Yahu serokê Newewî yahu ev serokê me Kurdistanê anî oda razanama jî. Hûn wî zeft bigirin hûn ê hûn ê jê re bêjin e rast e û û te qencî xweş kir. Her bijî heval. Ne şerm nemayî. Yekî din çêrek bêje, dijûnekî bêje nabe. Bes Apo û PKK û navî wî çi ye Murad Qereîlan derkeve destê xwe wilo bike û bêje hey şerefsiz, hey namûsiz, hey nizanim çi. Murad Qereîlan ma cem xwe anî ma ji Apo stendiye perwerdeya Apoyê. A bi vî mentiqê hanê mentiqê eğitimê û tiştê Apo ê xaromaro ê bêrêzî ê bêmirêzî ê bêexlaqî dikarin jê re bahaneya bibînin û dikarin kirasê Apoyî riziyayî genî pîne bikin û bi parfûma û bi gula û binexşînin serokê me yê newewiya serokê me yê netewiya. Xem nake ew çi dike ser sera ser çav. Serokê me ya. Bi vî mantiqê hanê mantiqê bahane dîtina ji gotinên Apo re ji sewiya nizm ji axaftin û xeberdanê Apo re dibû mijara eğitima PKK ji xwe Cemîl Bayik eğitim û eğitim û örgüt û örgüt. Ev wiha. Perwerdeya PKK mînak in û ev dema ku ez diaxivim ez behsa pirtûka Salih Dondar dikim. Salih Dondar jî kadrê PKK ye zêdetirî 15 sala di zindanê Tirk hadimayî. Kadrê PKK bû niha ne kadrê PKK. Dema ew jî di pirtûka xwe de bi kar aniye ne ji ber xwe bi kar aniye ji edebiyatên PKK ji pirtûkên PKK bi belge di hundirê pirtûka xwe de bi kar anî ji bo ku hûn nas bikin. Îxanet! Îxanetê hemû îxanetê dikin. Avana ê dev ji PKK ji rêxistinê berdana hemû xayîn in. Tu tenê welatparêz. Mala min ê welatparêzî ji we diherike ji jor û ji jêr.